Belê temaşevanên hêja ev biryara jenosayd nasandin ji aliyê Parlamentoya Almanya ve ji Şêxan Kerîm Silêman Şêwirmendê Civata Rûhanî a Êzdiyan û Wekîlî Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Avê li gel min e. Silav bo te Kekê Kerîm. Kek Kerîm destpêkê de giringiya vê biryara ku Parlamentoya Almanya danî li ser jenosayd nasandinê giringiya wê ji te bizanibim. Fermo Kekê Kerîm. Gelek spas. Bi rastî ev biryara îro berlemanê Almanî dayî ku ev tawanên derheqê Êzdiya hatîne kirin bi cînosayd nasandîn, biryareke geleke giring bû. Giringiya wê ya di vê hindê de belkî ye giring e ji layê siyasî ve, ji layê diplomasî ve, ji layê yasayî ve jî. Eve tête hijmartin wekî pêngaveke giring li ser ewê rêkê ew rêka me digehînte wê rojê ku mehkema tawanêt nêvdewletî biryareke dumahîkê bidet ku eve cînosayde derheqê Êzdiya hatiye kirin. Ji ber ku ev welatêt giring wekî Almanya an wek Fransa belkî dê rojekê bine egerê wê hindê Ku badekê evî evê cînosaydê bilind ken bi biryareke siyasî biçte mehkema cînayatê duwelî ya ku ew dê biryara dumayê det ku ev tawanên der heqê êzdiya hatîne kirin cînosayd e. Giringî ya di vê hindê de. Kekê Kerîm niha ji alî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî tê destnîşankirin ku Hêvîdar in biryar bes wekî biryar nemînin wekî kirdarî jî gav di çerçoveya nasandina jenosayda Êzdiyan de bê kirin. Gelo ev biryara Almanyayê dikarî bibe alîkarek ji bo nasandina jenosayda dijî Êzdiyan di asta Ewropa û di asta navneteweyî de jî? Nirxandina te çi ye? Bêguman eve hewe roja sêy heşt 2014 hata evro ke belkî çar berlemanêt giring li Ewropa dan pêdan da ku ev tawanên derheqê Êzdiya hatîne kirin cînosayd in. Berlemanê Frensî û yê Holandî û yê Belcîkî û evroke jî îroke jî yê Almanî. Her wesa jî belkî gelek hikûmeta û gelek rêxirawa jî yê digiring ev biryareya dayî ku ev tawanne kî cînosayd in derheqî Êzdiya hatîne kirin. Wextê di bite tiştekî emelî û bi kirdar ku di bercewendiya Êzdiya da bit, Hingî ew e wextê Mehkema Cînayatê Duwelî biryarekê bidetin ku ev tawanê hatîne kirin derheqê Êzdiya ku eve cînosayd e. Belkî eve hindek pêngav in ser ewê rêyê têne havêtin da ku em bigehîne wê rojê, roja ku ev biryare tête dan. Guman ji tê de nîne. Hewe sêy heşt 2014 heta îro belkî eve heşt heta neh sala borîn. Heke em berê xwe bideynê ev tiştê hatiye kirin di xîlalê heşt sala de da ku ev tawane bi cînosayd bête nasandin bi nerxandina min eve karekî mezinê hatiye kirin. Belkî gelek gelek êzdî di vî karî de peşdar bûyne. Belkî hemiya herêkê li dûv şiyanê di xwe rolê xwe hebûye, mîrê êzdiya, civata ruhaniya êzdiya, çalakvanên êzdiya, gelek rêxirawê di neyê di hikûmiyê di êzdiya, mamostayê di ayînî, roşenbîr, kesayetiyê di êzdiya herêkê li cê xwe rolê xwe dît, dewrê xwe dît hata ku îro em bigehîne evan biryara. Bi kirdar hinde babetê teyn belkî girêdayîne bi jiyana rojane ve ya xelkê. Xelkê me li Kurdistanê dijît, belkî no jimareke mezin ji xelkê me yê di kampa de, xelkê me yê li Şingarê Kek Kerîm, di vê çerçevê de dixwazim bipirsim, Kek Kerîm ev biryar ji Iraqê re, ji Iraqa Federal re, ji Herêma Kurdistanê re Û ji Kurdên me yê Êzdî ê ku niha li ser erdê ne re jî tê çi wateyê? Encam encamên vê biryarê dikarin çi bin? Mana Min min bo te diyar kir ev biryare biryareke siyasî ye, biryareke belkî evê carê sengeke yasayî ya qanûnî ya mezin a tê de. Tiştê herî giring di van biryara de ew e ku dê me gehînne wê rojê, roja ku Mehkema Cînayatê Duwelî bêjitin ev tawana hatiye kirin. Der heqê Êzdiya cînosayd e. Hindek xetewatê dî, hindek pêngavê diyê giring jî yê hatîne havêtin, wek biryara Neteweyên Yekgirtî ku ew UNITAD ku ya hatî di Iraqê da kar diketin û divêt ku tawanê DAIŞ kirîn der heqî Xelkê Iraqê bi giştî û Kurdistanê bi taybet û Êzdiya bi taybet divê tehqîqê, lêkolîneke baş biketin ser van tawana. Guman tê de nîne dirustkirina evê licnê jî, evê jî giringiyeke mezin a hey. Bes da bê ma pisyara te kak Cemal. Belê ez jî spasî te dikim kekê Kerîm. Ser erdê, ser erdê. Belê. Spasiya te dikim kekê Kerîm. Îro tiştê giring bo xelkê me. Belê. Belê. Belê kerem ke. Tiştê giring ew e ew e ku îro roj ew îtîfaqiya hatiye kirin di nîveka hikûmeta Herêma Kurdistanê de û di nîveka hikûmeta Iraqê de bête cîbecîkirin. Belkî ew cîbecîkirina wê rêkeftinê dê gelek êş û azarê di xelkê me kêm ket û dê hêlit rewşeke normal li Şingarê peyda bit. Her wesa jî belkî tiştê herî giring ew e dê xelkê me jiyana kempa qurtal ket. Belê spas bo te kekê Kerîm Silêman ji Şêxan li gel me bû.